Li ser kuştina Tahîr Elçî rapora lêkolîna teknîkî hat belavkirin. Baroya Amedê beriya du salan ji bo ronîkirina qetilkirina Tahîr Elçî her wisa ji bo tespîtkirina gumanbaran lêkolîneke teknîkî bi kompanya navnetewî Forensic Archîtekturê ve dabû amadekirin. Li gorî lêkolîna du salan, polîsên dema kuştina Tahîr Elçî çekan berdidan ser endamên pkk gumanbarên kuştina Tahîr Elçî ne jî. Baro ji bo ronîkirina qetilkirina Tahîr Elçî komîsyonek ava kiribû ku ev komîsyon beriya du salan hemî dîmen û delîlan dabûn vê kompaniyê da ku bi rêya zanistî û teknîkî dîmenan analîz bikin û kujeran tespît bikin. Serokê Baroya Amedê Cîhan Aydin û Evûkat Farûş Yavuz li ser raporê preskonferansek li dar xistin û encamê raporê ji raya giştî re parve kirin. Yaptığımız çalışmayı anlatacağız. Cîhan Aydin da zanîn xebat li ser dîmenên çar kamerayan û îfadeyên şahîdan bi teknîka dîjîtal hatiye çêkirin. Kompanî dîmenên çar kamerayan analîza deng û reng çêkiriye. Ji bo mîmariya kuçe û zindîkirina kêliyên ku Tahîr Elçî jî hatiye kuştin teknîka 3D bi kar anîne. Li gorî raporê, guleya ku bûye sedema kuştina Tahîr Elçî ji çeka sê polîsan yekî derketiye ku ew polîs di kamerayan de jî xuya dikin. Cîhan Aydin destnîşan kir di çardeh meha dozdî de raporê dane Serdozgeriya Amedê û Wezareta Dadê. Tabii ki bütün bu Piştî vê raportê ev pirse wê çawa bimeşe? Doz wê vebit, venabit, ew êdî erkeka dozgerî ye, hemû delîl û îsbat radestî wan hatine kirin. Lê digel hindê dozgerî çi karekê nake. Gavekê nahavêje gumanbara bigire. Em li hêvîne dozgerî gumanbaran bigire û dozekê veke. Divê çekê wan ji wan bigire û lêkolînê bike û hemû telefonên wan tomar bike. Em jî li dozgeriyê li hêviya van tiştan e. Neşat Gîresun hevalê nêz ê Tahîr Elçî bû. Ji bo vê raporê jî keda wî jî mezin e. Neşat Gîresun dibêje ku serdozgerî di heqê polêsan de doz veneke wê serî li Dadgeha Bilind a Tirkiyeyê bixin. Rapora teknîkî ya ser kuştina Tahîr Elçî beriya niha mehkê ket destê me û me ev rapor da dozgeriya serdozgeriya Diyarbekir û me daxwaznama xwe de me ev xwest ji dozgeriyê sê polîsên wek gumanbar tê hatîn tespîtkirin me girtina we xwest û wek gumanbar îfada we bê standin me xwest. Ev mehek sere derbas bûye hê vê ser daxwaza me tişt nehatiye kirin. Roja kuştina wî heya niha ev her sê kes nezara me de ji xwe gumanbar bûn. Pê vê rapora teknîkî Îdiayên me hê xurttir bûn. Heger dozgeriya Diyarbekir demek nîzik de biryarek qenc ser vê raporê nede yanî wa her sê gumanbara dawet neke û îfada wan nestîne em ê hêdî ji bo Anayasa Mahkemesî em ê serîdankê bikine ji ber ku rêya Ev rêya dozgeriyê hatiye tê wê manî xetimiye yanî. Hêjayê gotinê ku heta niha di lêpirsînê de tu gumanbarek nîne. Her sê polês jî weka şahid îfade dane. Xecîcan Farqîn, Dengê Amerîka, Amed.